Em zêdetir behsa karên hikûmeta Herêma Kurdistanê serdemê kabîneya nehê bikîn navçeyên cuda cuda. Bo nimûne em li Duhokê vê carê wergirîn ka çi kar hatîne kirin pêşerojê de çi rêkê de ye ji wî parastina asayîşa avê birêz Ferhat Mihemed Tahir rêveberê bendavan ji Duhokê pawekî rasta xwe gel me de be rêveberê bendavan birêz Ferhat gelek spas ku gel me dane. Bi jimare eger bû me behs bikî parastina asayîşa avê bi dirustkirina bendavan li sinûrê Duhokê çi hatiye encam dan? Belê zor spas min vê tamaje pendê bidem ku her cihekê yan her parçeyeka her parçeyeka Kurdistanê ku cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi xêr û bereketa xwe ve rojane em bînîn çîtê yan danana berê binaxeyekê bi projeyekê stratîcî ye yan jî vekirina projeyekê stratîcî ye. Wekû diyar kabîna nehê hatiye binavkirin bi serokatiya Rêzdar Mesrûr Barzanî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ku kabîneya bihêzkirina jêrxana ye. Lewa jî êk ji wan jêrxanê ku kar tê de hatiye kirin ku em şahidê di rastewxoy ne yê ewan kar û kirdarê cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Mesrûr Barzanî kirîn di biwarê parastina asayîşa avê li Herêma Kurdistanê ku bi rastî jî hemî ew Belênê cenabê wan dayîn ku li destpêka destibkarbûna kabîna nehêya hikûmeta Herêma Kurdistanê hemî çar sala da kirdarên rastewxo kirin. Hejiye bêjim hemiya bi jimare ez hindek jimara li ser wan jimarê cenabê te amaje pê kirîn îzafe kem ku rasta li Herêma Kurdistanê me nêzîkî 34 bendava hene. Ji wan 34 bendava ku li gel bendava Evro Kebestora 24 ketine di xizmeta giştî de. Lê ya giring ew e çend av hatiye kogehkirin li Herêma Kurdistanê. Zêdetirî deh milyar metrê sêcayet avê ku nukel ser astê hemî bendav û pondêt Herêma Kurdistanê hatiye kogehkirin ku ev e bi xwe bi xwe amajeyeka rastewxwe ya giringîpêdana cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye bo parastina asayîşa avê li Herêma Kurdistanê. Sereray hindê ev e ew av e eva li ser erd. Em bizanîn ava jêr erd çend kar tê kirin kiriye ku bo nifşên dahatiye ku ew jî dîdga û ru'yayê cenabê wî ne ku em hewl bideyn mifay li serçawên ava ser erd welgirîn û ava jêr erd astê wê bilindtir lê bikeyn bo nifşê dahatî jî lewa cenabê wan a dest bi yanî bi wê biryarê kir ku hemî ew bendavê di nîvero mayîn bijîn hikûmatê di pêştir sereray hindê ku li kabîna nehê hemî ew tehediyatên bijîn yê di navxweyî û yên derekî yên aborî xistîn û xistîne li ser kabîna nehê lê cenabê wan di vî biwarî de bi taybetî jî di barê babetê dirustkirina bendava Ponda de hemî piştevaniya hikûmeta Herêma Kurdistanê li saziyên menî kirîne çi li parêzgeha bin çi jî li me bin wekû rêveberiyê di bendava li Herêma Kurdistanê bi wê hindê ev proje bikevine di xizmeta giştî de. Min divêt amaje bi hindê bidem ku di serdemê kabîna nehêya hikûmeta Herêma Kurdistanê Heft bendav tewaw bûyne belê, lê bendava heştê ku renge dahatuwekê gelekê nêzîk de bendava Gomespan kefte di xizmeta giştî de, sereray hindê ku zêdetirî neh projan nuke rêjê di wana gehiştîne li ser 60 sedê yê di xizmeta giştî de û karê tê de tê de kirin. Ev e hemî welê diketin ku li hemî parçeyên Kurdistanê, li Silêmaniyê bigire, li Îdara Serbexwe ya Germiyan bigire, li Helepçe bigire, li Duhokê bigire, li Hevlêrê bigire, Îdara Serbexwe ya Zaxo li hemî Kurdistanê bi êk çav Berêz Ferhad bi ciha me em ji ser vê xalê rawestîn ew bendavên kar lê tê de berdewam e. Li sinûrê Duhokê çend in ew bendavên kar tê de berdewam e? Kengî dê xilas bin? Bo nimûne beriya baran barînên evsale beşek ji wan dê temam bin êdî karînên komvekirina avê hebin. Me du projeyê bendavayê teyn sinorê parêzgeha Duhokê ku kar li sala 2022 û 23 tê de hatiye kirin lê li gel destpêka 24ê bi rastî jî bi te bêjim ji ber hindê ku me lez di hindê de dikir gel ew kompaniya cêbecêkar kar tê de bête kirin diyar e kompanî ev proje girêbesteka kevin bû ne li astê pêtivî de ye nûke em ê tewlê hindê de Li gel hikûmeta Herêma Kurdistanê ku kompaniyeka şiyanê wê baştir bin, hewl bidin ku evan bendava yanî bêjîn sala bihê de bêne di xizmeta giştî de çiku kar gehiştiye 50 sedê lê wekû diyar şiyanê di kompaniyê mehdûd in bo çêkirina evê bendavê lewa jî Hikûmeta Herêma Kurdistanê hewl det ku her karekê dest pê kir zîka timam ket. Lê bendava dî eva ku hatiye timamkirin serdemê. Kabîne Neheya Hikûmeta Herêma Kurdistanê bendava Xinis bû ku bi kojmê 9 milyar û 218 milyon dînara ev e du mewsime ketiye di xizmeta giştî de. Min divê tenê amaje bi meblexekî bidem an bi kojmeyekî bikem ku renge Pitiriya xelkê me li Herêma Kurdistanê nezanîtin ka çend pare hatiye texsîskirin bo bendava ku ev e sererayî wan hemî tehediyatên Herêma Kurdistanê toj bûyê ji royê aborî ve. Nêzîkî 265 milyar dînara hatine texsîskirin tenê bo dirustkirina bendava û ew pondên ku li Herêma Kurdistanê biryar ser hatiye danan. Ev e ji layekî ve. Ya girîngtir çi ye ku ji layekî ve çend pond plan dane bêne dirustkirin yan jî Eger temam jî bin li sinorê parêzgeha Duhokê. Belê me li ser astê Wezareta Çandinê û Jêderên Avê du rêveberiyên giştî hene. Rêveberiyeka giştî ya taybet e bi dirustkirina bendava û kogehên avê. Rêveberiyeka dijî ya giştî ya taybet e bi dirustkirina ponda û îdarekirina serçawên avê. Lê li dîf ew amarê li ber dest ku ev Pont girêdayî rêveberiya avdêrîn e li parêzgeha Duhokê. Me li sinorê yanî li Herêma Kurdistanê wekî ew amarê cenabê te amaje pê kirîn 118 nêzîkî 120 ponda hene. Heşt pont li ser bijîn li ser demê kabîna nehê timam bûyne û ew pondê dî nêzîkî 43 ponda ne. Lê zorbeya va ponda hatîne dabeşkirin ser hemî Herêma Kurdistanê. Nûke eger ez ê Sehwa nebim di reqemî de li zêdetirî neh ponda li sinorê parêzgeha Duhokê kar tê de tête kirin û renge li van nêzîka nêzîkî pênc ponda bikevine di xizmeta giştî de li ser cemê wan niha. Berêz Ferhat, yanê dirustkirina bendavan weke serokê hikûmetê jî êmaje pê kirî ne bi tenê ji bo xirvekirina avê ye yan jî rêgiriyên taybetî jî lafawa û afrabîna belku em dikarîn ji aliyê geştyarî ve bo nimûne eger em wergirîn. Bendava Duhokê ev e demeke tête behskirin, projeyên geştyariyên gelek taybet dê li dûrmandûrê wê bêne dirustkirin. Ev proje geştîne kî ve? Kengî em dê bişên ji aliyê geştyarî ve mifayekî baş ji bendava Duhokê wergirîn ku mezintirîn bendav. Belê. Ji royê stratîcî ve behs kem û dîtgeha cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û rasparda wan bo parêzgarê Duhokê ew e ku hemî ew bendavên bijîn li Herêma Kurdistanê bi giştî ku êkem kabîne bûye biryar derê xistî ku hemî li dewrûberê di bendava nêzîkî êk kîlometr bihêne bijîn kujandin û planê baş û masterplanê rêkûpêk bo bêne danan ku min xwe ji Kertê geştûguzarê welgirîn li bendava Duhokê bi serperiştiya parêzgarê Duhokê lijneyeka bala hate dirustkirin. Dîzaynekê bi rêk û pêk hate danan, hatine dabeşkirin ser sê qonaxa. Qonaxa êkê dîzayn dûmahîk hatiye ku nêzîkî du kîlometr û nîva li dewrûberên bendava Duhokê ji layê rastê bendavê ve em bêjîn. Dîzayn bi dûmahîk hatiye ku ji me bo hatiye texsîskirin ji layê cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê ve ku dîzaynekê gelekê pêşkeftî yê rêkûpêk Hemî ew rêveberiyên peywendîdar li parêzgeha Duhokê wekû êk tîm kar kir bi serperiştiya cenabê parêzgarê Duhokê ku dest bi çêkirina kornîşê parêzga bendava Duhokê bête kirin. Karê wên hemî bi dumahîk hatîne. Min bawer e ku ji me jî hatiye texsîskirin lê kengî di berê binyatê yê te danan ew pitir biryar ya Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê û cenabê parêzgarî ye lê kar hemî bi dumahîk hatîne. Çiwek qonaxê kujandina erdî de, kujandina erdî jî wekû cenabê te dizanîtin. Belê dîzayn heye, dîzaynê yê amade ye. Yanî defte ye nûke? Def min e wala bes yanî bijîn li ser yê nav mobayla min de kaxiz de xwîna bin dîzayn jî yanî ser ser me dît ba. Baş. Yek ji armancê sereke parastina asayîşa avê li beramberî wan welat û aliyên ku gele cara weke karta zextî li beramberî Kurdistanê bi kar anîne. Heta çi rade ser girtiye, êdî ji ev rû pê ve hîç layenek, hîç welatek neşêt avê yan jî karta avê û asayîşa parastina wê li beramberî Kurdistanê bi kar bîne. Belê min vêt amaje pendê bidem ku hemî gava cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê bi êk çav temaşeyî hemî Kurdistanê û hemî Iraqê kiriye ku eve xaleka geleka giring e. Bi taybetî jî bo babetê dabînkirina asayîşa avê em hemî dizanîn bijî naverast û xwaroa Iraqê tûşî giriftêt mezinêt avê dibîtin. Bi taybetî jî li werzê havînê. Ez hez kem bi data behis kem ku me li Herêma Kurdistanê em şiyayne nûke bibîne. Cihekê aram bo dabînkirina avê bo hemî Iraqê ku nêzîkî kogehê avê li Herêma Kurdistanê nêzîkî 30 sedê yê kogehê hemî Iraqê li Herêma Kurdistanê heye. Lewa jî Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Rêzdar Mesrûr Barzanî gel kabîneya Berêz Sûdanî hemî hewl dayne ku hewl biden zêdetirîn bendava li Herêma Kurdistanê dirust ken ji ber ku hemî jêderên serekî evê têne ser rîbarê bijîn taybetî Dîcle ku çite naverast û xaroa Iraqê di Herêma Kurdistanê jî radibûrin. Lewa plan ew e ku cenabê wan li gel Serokê Hikûmet Serokwezîranên Hikûmeta Federal gehiştîne wê qenaetê ku hindek bendavên mezin li Herêma Kurdistanê dirust ken ku bikevine di xizmeta Herêma Kurdistanê û hemî Iraqê jî de. Lewa geleka giring e ku em Evî babetî behs keyn kabîna nehêya hikûmeta Herêma Kurdistanê ew pêngave hate havêtin û şiyan hikûmeta Iraqê razî ken ku ew peywendiyên rastewxwe dirust bikin bo dirustkirina ew plana stratîciya bendava we hatiye danan di navbera hikûmeta Herêma Kurdistanê û hikûmeta Iraqê de bo wê hindê ku bişên kogehekê baştir yê avê li Herêma Kurdistanê bikeyn her wextê pêwîst kir ku em bişên xizmeta naverast û xaroa Iraqê bikeyn. Lewra jî biryar hatiye dan ku heta nûke bijim zêdetirî şeş heyvan e lijnên fennî kar dikin bo dirustkirina hindek bendavên mezin li Herêma Kurdistanê. Ez hez dikim amaje jî pê bidem ku ew jî yek ji wan bendava Mendawa ye û bendava Bakirman e, her dîsa bendavên Teqteq û Delge ye li sinorê qeza Silêmaniyê. Ev e hemî welê diketin ku ew ru'ya û dîtinê cenabê Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê Ku hewl bidin îdareyeka baştir ya avê ne bes bo Herêma Kurdistanê bikeyn, bikeyne di xizmeta hemî Iraqê de û min bawer e jî derencamên wê renge li nêzîk diyar bin yên evan giftogo peywendiyê hatîne kirin li ser îdarekirina serçavên avê li Iraqê hemî ye. Gelek spas. Êdî madem dîzayna kornîşê bendava Duhokî jî temam bû wekî te yê maje pê kirî. Me hewl dîn bi taybetî jî bi rêka hevkarên me Dîzanê şawer girîn em pişanî xelkê Dihûkê û Kurdistanê hemiyê jî bidîn eger rêk rêk pêdayî bin. Ne bi tenê dîzaynê bendava Dihokê temam bûye, belku li ser rasparda cenaweyan bendava Xinis ku cihekê şînwarî ye her dîsan ku bendav li wêrê jî hatiye diristkirin. Em raspardîne ku dîzaynekê taybet yê geştûguzarî çêkeyn bo bendava Xinis ku nûke cenabê parêzgarê Duhokê rojane rêveberiyên peywendîdar raspardîne bo hindê ku bendavê Xinis jî dîzaynê wê geştûguzarî temam bibît. Gelek spas birêz Ferhat Mihemed Tahir rêveberê bendavan li Duhokê payekî rastexwe diyal me dabûn. Gelek spas bo we.